Dem baş bînerên Ajansa Xanî ez niha li senterê nahiya Bamernê me me. Ku ev rû spêdê li demjimêr bêjin 7:30ê dibêjin firokên Tirkiya hêrişî vê deverê kiriye sê kes tê de bûyne qurbanî. Em zanyariyên zêdetir ku ji mixtarê bêjîn mixtarê Bamernê wergirîn. Mixtar serê ewê sax bît ev demê te baş bîtin. Mixtar ev çend kes bûyne çi de wextekê hatine ku bêjin bombebaran kirin? Dê em nizanîn çi şikîne. Em zanîn ev burdûman hatiye kirin du şexs bûn. Hema li pişt gundî tayarê lê day. Yekî hatiye kuştin, êjikê birîndar e. Hûn da soroxê dîjikê tatîle havêtin bes em nizanîn ku ne toycê tu êş me navegîne ku kîrê daye kondekê dî hatîne kuştin an nehatîne kuştin em çi jê nizanin. Mixtar ev her du kese kî bûyne? Yekê xelkê Bamernê ye, yekî xelkê Botîfan e. Karê we çi bû? Ev ê Bamernê temenî wî çend e te çi zanyarî ser Cihêl e, Bamernê cihêl e, wî yê dî jî bi xwedê nizane. Emrê wî çend e jî nizanim. Mixtar bêjin kesek jî di nav de yê berze ye. Yê berze em nizanin ka. Yê berze em çi jê nizanin. Hêşta me ne tewcîh tî nayêgin. Û hewa çi daxwazî ji aliyên peywendîdar heye? Dê me daxwazê tî hevan topa bi ser me re kin. Erza yolê me bizdiyo. Me tehemil nemaye. Gotî hinde tiştê têne kirin bûne ke sorox li pişta gundî de xelkê dibizdiyet. Talabê tirsît û gotî hemî alema tirsît. Xaniyê wanê tijiyên û Em yên nexweşiyê de, bajêrkê me gelek yên nexweşiyê de. Û eve cara çendê ev tişta Eve ji pênc şeş car ev tişta hate kirin. Eve pênc şeş car. Eve pênc şeş car ev tişta hate kirin. Ev sala evekî berî par û pêro jî teqsîrî nekirî. Hema betal ehd. Betala pişt gundî comê. Carên berî wext çi car zererên giyanî hebûne? Zererên giyanî nebûn, bes lê nexlê hebûn. Dike berî rûke nebûne, bes pa tirsa heye. Erê ev kesê berzebûyî hîn wek xelkê bêjê nahiya Bamernê yê Bamernê ye yê Em nizanin xwedê em tiştekî nizanin xwedê. Nîşte tiştekî jî Na xwedê em ne tujê tî nizanin xwedê. Çi şikil miriye maye em nizanin. Ev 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 teqrîben ev karesata li demjimêr çend rî daye? Teqrîben heftê heft û nîvê xwedê bizabit em nizanin bes vê mobeynê de. Nêzîkî mala bûye? Herê herê monê mal heme sed metre ji mala duyê nîne. Heke kêmtir jî ne. Dest xweş Belê bînin ajansa xanî wekî tête diyarkirin ku dibêjin kesek jî di nav dayê berze ye lê hêjta piştrast nebûyne û ev kesê bûye qurbanî jî tê de bûye qurbanî jî xelkê bêjin qeza Batîfa ser îdara serbexwe ya Zaxoye ev kesê birîndar jî bêjin şivan e ku xelkê nahiya Bamernê xwe ye.